Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyerên FM, silavê Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez Mela Ebdulkerîm, rojane ez bi we re me, gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Hûn jî li me temaşe dikin ser ropela êzgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer. Û hûn guhdarî me dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re 093 82 80 81 4. Ê ji dervî welat li me guhdar dikin ser weşana zindî. Hûn karin diriya WhatsAppê re diriya diriya komentekê re telîqekê re hûn ji me re telîqa xwe suala xwe pirsa xwe bişênin û em ê bersiva we bidin inşallah. A niha beriya em derbasî mijarê bibin navbereke kurt ez li we divekirim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, hûn tev de bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Em dîsa em bêjin em hin bi hin rojê me hindik dimênin di vê meha Remezanê, meha pîroz de. Û hêviya me ji Xwedê Teala ku Xwedê Teala ji me qebûl bike, ji me we tev de înşallah û va şevê talî şeva Leyletul Qedrê nesîbê me bike tê de înşallah. Ji silsîla adaba her roj em rojane em bore ne, îro xeleka îro ser adabê cîrantiyê. Bi rastî adabê cîrantiyê di vî wextî de gelekî muhim in, yanî dibê weke gotinek dibêjê heye dibê el car qebl el dar. Fe cîranê te Yanî ew yê ku herî nêzîkî te cîranê te ye. Belkî carna di halatna de cîranê te bi kêrî te were belkî ji birayê te ê ji dê û bav bêhtir. Fe a niha la samahalla musîbetek hate serê te, agirek çêbû, şewatek çêbû. Ew cîranê te wê ê bi te ve belkî birayê te bi kîlometra dûrî te bê. Belkî birayê te ne li wî li wî bajarî tevî ye. Fe cîranê te wê berî birayê te wê bi te ve were. Ji ber wilo heqê cîrantiyê Di Îslamê de gelekî mezin e. Yanî Xwedê Teala û Pêxemberê Xwedê gelekî behsê kirine. Xwedê Teala destpêkê de Qur'ana Pîroz de dibêje, We'budullaha we la tuşrîkû bihî şey'a we bil walîdeynî ihsana we bi zîl qurba wel yetama wel mesakîn wel carî zîl qurba wel carîl cunub wes sahîbî bil cenb we bnis sebîl we ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu men kana muxtalen fexûra. Îzen Xwedê Teala kesê xwedî heq behsê kiriye, gotiye, Ewel şî behsa heqê xwe kiriye, We'budullaha we la tuşrîku bihî şey'a. Heqê Xwedê ser ebid in û îbadeta wî bikin, şerîka jêr çênekin. Pey pey Xwedê Teala re heqê dê û bava tê. Pey heqê Xwedê, heqê dê û bava tê, Ve bil walideynî îhsana. Û pey heqê dê û bava re ehl, zewîl qurba, siletul rehm, ew jî piştî heqê dê û bava tê, xwe û birayê te, xaltî ku metikê te, xal û amê te, yanî zarokê we, ev timam zewîl qurba ne. Wel yetama, çima yetama? Ji ber ku daîf in, Bi hacetî ku mero hey ji wa hebe. Wel mesakîn, ew miskîn, ew ê ku feqîr o tişte têra wî nake yanî tiştê li cemê têra wî nake. Divê em li wa em hey ji wa hebin. Ji ber wilo aniha yanî di xaseten di vî wextê zehmet de, di vî wextê ku xela heye Gelek hene îro li cem me belkî ez karim bêjim bê mubalaxa belkî ji hefteyî heta heşteyî miletê me bûye miskîn. Miskîn kî ye? Miskîn ew kesê li cemê heye yanî mewridek wî heye, ratibek wî heye, meaşek heye bes têra wî nakê. Ratibê wî 100,000 e wela 200,000 e wela 300,000 e bes 600 700,000 têra wî mehê nakê. Xaseten weke niha meha Remezanê weke dibê mesrûf heye li ber eydê. Fe îzen ev miskîn gerek em li wa bigerin. Evê ku digerihin ev na yanî xalîben ne bi hacet in. Evê ku destê xwe ji xelkê divegerinin û weke dibê rûyê wa hatiye şiştin ji xwe re kirine mihne. Êm ez bi xwe jî yek jê dibêjim nedin va kesê wilo. Ê ku ji xwe re kiribê hirfe û mihne û pê bigerê. Ema li wa bigerhin ew ê Xwedê ser wa gotiye yehsebuhumun nasu yehsebuhumul cahilu egnîyaa minet teaffuf. Hingî efîf in, hingî destê xwe ji kesî re navekin, yanî kibriyaa wa û û weke tu bê ji wa re nasemhênê, izzet nefs li cem wa heye ku destê xwe ji xelkê re vekin, ew devê xwe ji xelkê re xwehr kin, ji xelkê bixwazin, fe divê em li va kesa bigerhin. Ê miskîn ew ê ku li cemê heye welakin têrê nakî. Ratibî na îro ratibê mozif 100,000 e, heqîqeten 500 600 hezar yanî bi mirîtî ancix wî bimeşênê. Fe îro ev ev e ev e ê miskîn. Pey miskîn re gotiye el carî zîl qurbe. Ew cîranê te ê ku zîl qurbe. Kî kî zîl qurbe? Goyê ku nêzîkî te tefsîrek dibêje û tefsîrek dibêje cîranê te ye û ehlê te ye. Zewîl qurbe ye yanî. Ev du tefsîr ji vê ji vê gotinê re hene. El carî zîl qurbe. Ya dî gotiye wel carîl cunub. El carîl cunub yanî cîranê te ye bes ne ê mulasqê bi te ve ye, piçekî dûrî te ye. Ew tefsîra dî gotiye ew cîranê te ye bes ne ehlê te ye. Yanî heqê cîrantiyê heye. We sahibî bil cemb. Ew yek tu di rêkê re çûyî, tu di teyarê de bî, tu di basê de yî, tu di seyarekî de yî, ew ê ew di ser meqaidê dîrasa, eyamê camia wala xwendinê sanewî, ew cîranê te ê ku bi te re dirûnehê. Fe gelek mana cîrantiyê di vê meselê de heye. Webnî sebîl, Ibn Sebîl ew ê ku rê pê qut bûne yanî meselen ji welatekî dî hatiye û di vir e çû û dizyayî hate kirin wela ma meqtû ev jî erîkariya wî na bikin we ma meleket eymanukum innallahe la yuhibbu men kana muxtalen fexûra. Îzen cîrantî gelek meaniyê cîrantî hene belkî cîranê te ê kar bê. Yanî meselen mehelê te heye cîranê te ê mehelî bi mehelê te ve. Fe ew mala mala nêzîkî te ew duê tara ku tu tê de yî ew ew gundê ku tu tê de yî ev heme dibe cîrantî el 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 car. Fe divê mero yanî digotin berê wextê li Şamê Şama kevin dibêje dibê wextê ku cîran cîranê hevdû ê mehella bûn ê dikanê wa hebûn dibê adetek cîran wa tucara hebû Divê her yekê sibeha kursiyê xwe danî pêşiya dikanê. Fe wextê ku zibûnek hatibana diraşte kursiyê xwe dikete hundirû de bi mana weke divê istiftah bû yanî. Yê ku istiftah nebû bana dima ser devê deriyê xwe ku ser kursiyê xwe heta ku zibûnek hatiba. Fe bisewirênin digo carna Ê ku zibonek hate cemê, ku cîranî hê istiftah nebû be hêl derê dikana xwe rûniştiye, digot, digo ez istiftah bûme, cîranê min istiftah nebûwe, here cem wî ji xwe re tiştê ku tu dixwazê tê bibê. Ji bo cîranî wî jî istiftah bibê. Îro me'l-esef heta ji me werê em bi ser xwe de dikişênin. Ana em bînin carna em diçin deverna ev wek delal hene li derê dikana. Zibona dikişênin ji bo neçê cem cîranî werê cem cem wî ne. Fe cîrantî heqê wê na gelekî di îslamê de heye. Pêxember gotiye eleyhî selat we selam û sond xwariye, Wellahî la yu'min, wellahî la yu'min, wellahî la yu'min. Sê cara gotiye ew kî ye ya Resûlullah? Xabe we xesîre. Gotiye men la ye'menu caruhu bewaiqeh. Ê ku cîranê wî xwe şerî nakirê. Xwe şerî ku nikarî xwe biparêzî şerî hema ya derkevê ji mala xwe feqîr û bi tirs derdikevê. Wê bê wela ana hewê cîranê min sekinî, ana hewê pirsgirêkê wê ji mir derxî, ana wê mişkilekê ji mir çekî, ana hewê wê wê neqdekê ji mir wecihênê. Yanî subhanallah yanî cîranin me dîtin subhanallah bi kîskê bi kîskê vala re pev diçûn. Yanî ku hatiba digot wela ev Ev kîsik ji devê deriyê te hate cem min. Subhanallah. Yanî ev kesê ku yanî el muslîmu men selîme el muslîmûne min lîsanîhî we yedîhî wel mu'mînu men emînehu nas ê ku xwe karibin xwe jê bikirin. Fe cîrantiyê de ev yê herî nêzîk yanî hûn 24 saete bi şev û roj hûn di wecihê hev de ne. Hûn yanî hûn ji hemû kesî bêhtirî bêhtir nêzîkî hev in. Ana ehlekî te bê belkî bi sala yanî dikarê silafê lê nekê. Mesela wextê ku xîlafek çêbû. Ema cîrantiyê de cîrantiyê tu nikarê. Fe me fercê nîne yanî illa di cîrantiyê de başî başî metlûb e. Pêxember aleyhî selatû weselam ser heqê cîrantiyê dibêje, Bima zale Cibrîlu yusînî bicar hetta zanentu ennehu seyuwerrithuh. Yanî. Weresa ehlîtî jêr divê, divê elaqetek hebê. Dibê hingî Cibrîl wesiyeta min kiriye wek ana çawê ehadîs mer werin, dibê min got qê wê cîran bibê waris ji cîran re. Ew ku cîran bimrê, tiştê ku pey re bimênê wê bidê wê ji cîranî re bimênê. Li vê derecê dibê Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Cibrîl hingî wesiyeta cîrantiyê li min kiriye. Heta dibe ku te xwarinek çêkir û bêhna wê derkevê, yanî bihawilê ne tişkî tu zêde çêbikê, ew cîranê te ê dora te tu bidê wana. Pêxember aleyhî selatû weselam gote Eba Zer, goya Eba Zer, got ku te hinek goşt te çêkir, mereqa wê zêde ke. Av avê lê zêde ke ji bo mereq wê mereqê bibe ji ji cîranê xwe re. Berê yanî xwarin kêm bû yanî heger nan heba ne belkî tiştek neba pê bixwin. Heger tiştek heba ne wê nan neba we hekeza. Fe dibêje ku te tiştek çêkir hinekî ji wê ne bibe ji cîranê xwe re. Ji avê lê zêde bike ji bo xatirê bibê mereqa tu bibê ji cîranê xwe re. Ji ber wilo Pêxember dibêje eleyh selatû weselam, eno ji bo xatirê ev adet û ev hijêkirin û ev eleqet bimênê, Pêxember dibêje eleyh selatû weselam, dibê ya me'şere nîsa, xaseten pîrek dibê hingî diva wilo kêmayiya ji vir çêdikin, dibê la la tuheqîrenna caretun li caretiha şey'a welew firsî neşatin, yanî çi? Dibê welew simikek ji te re aniye, simikek. Yanî çi qîmetê wê heye? Dibê piçûk neke û eybiya çê neke û neke kêmayî ji cîrana xwe re. Fe berê xaseten wek ane îro em di Remezanê de ne, meha Remezanê yanî em em dixtê em di ber fitarê em di şer'ene re diçûn, subhanallah sênîk lef diketin ji vê malê dikete vê malê de ji vê malê dikete vê malê de. Yanî wilo ev adeta xweş yanî Carna belkî xwarinek belkî çûba ji malekê re zîvirî ba heta dîsa hatiba wê malê. Hingî wilo li hevdû diwezeandin, jev re jev re dişiyandin. Îro ew adet nemane yanî em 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 bi tirs wextê carna mesela em bixwazin em tişkî em derxin em tirsan bê wela belkî bê wela çima ev ev xwarina he tenê şiyandî ew wela hindik e ew wela eybiya jêr çêkin em dirabin em me bi derbikê de ji vê adetê qereha. Û adetekî xweşik bû, adetekî wilo delîlê meweddetê û mehebbetê bû. Erê îro her kes xwarina wî di mala wî de heye, ne mesela qîmetê xwarinê ye, welakin wilo weke tu bê bîr bîrbûn e yanî. Et cîranê te hatê bîra te heme weke tu bê ereb bê bi sekbekî bi ji vê xwarinê welew şorba nîskê bê. Wilo sahnek zibdîk Nîsk te dayîn ser sifrîkê û te te şiyand. Gerek ev tişt yanî kêmayiyê me roj jev re çênekê. Pêxember dibêje aleyhi salat we selam men kana yu'minu billahi wel yewmil axir fela yu'zi careh. Ê ku îmane bahweriya wî bi Xwedê û pêxemberî divê te'diyê te'dê li cîranê xwe nekê. Careke dî dibêje men kana yu'minu billahi wel yewmil axir felyuhsin ila carihi. Carkê dî dibêje, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyukrim carehu. Yanî bilfi'l wek hingî wesiyeta cîran hatiye kirin di Îslamê de, pêxember pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Xeyrul cîranî xeyruhum li carihî. Ê baş cîran e ê ku ji wa re ê ku ji wa re baş bê. Wel xelqu kulluhum iyalullah we ehebbul xelqi ilallah enfa'uhum li iyalihi. Pêxember dibêje eleyhî selat weselam, Em hej cîranê xwe hebin, em carê tefequda we bikin, ne zikê te têr e, tu rabê cîranê xwe, ew cîranê te ê birçî, tu ji bîr bikê. Pêxember gotiye eleyhî selat weselam, Ma amene bî, bahwerî bi neaniye, men bate men bate şeb'anen we caruhu cai'un ila cenbihi we huwe ya'lem. Yanî eno pê zanibê cîranî wî ne birçî ye wele bi haceta tiştekî ye wele pere jêr lazim in û ê wî ew ne û pê zanibê û neçê arîkariyê jê re neqedimênê ew arîkarî destê arîkariyê jê re ne dirêj nekê. Fe pêxember gotiye aleyhî selat weselam cîrantiya xweş Ji esbabê seadeta însan in. Gotiye min seadetil mer'î thelathun, sê tişt hene ji esbabê seadetê ne. Yek ji wan e el car, el car el hesen, ew cîrantiya el car salih, wel merkebu el henî wel meskenul wasi. Dibê ev her sê ji ber wilo gotin dibê el car qeblid dar. Yanî dibê dibê xanî ne bi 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 mewadê xwe biha dibin welakin xanî bi cîrantiyê biha dibê. Fecberûlo dibêje carkê yekî alim xwest yanî wê neqilî ba beledekî dî xaniyê xwe firot meselen em ê bêjin xaniyê hêja bû bi milyonekî. Got heqê xaniyê min du milyon e. Got çilo heqê xaniyê te du milyon e? Yanî di sûkê de tê qedirandin milyonekî. Got milyonek heqê xanî ye û milyonek heqê cîrantiyê ew cîrantiya baş. Yanî cîrantiya baş jî firot. Fe bilfiil cîrantiya baş tê kirîn. Yanî ku tu xanîkî çi qasî xweş bê ku cîranê te dora te muz'ic bin û ji te re yanî te aciz bikin wellahî ew xanî wê li ber çavê te reş bibe weke dibe ku qesra ye li dizbe yanî. Fe ulemaa cîran qisimandiye sê qisim. Dibêje cîranek heye sê heqî li te hene û cîranek heye de heqî li te hene û cîranek heye heqekî wî tenê heye li te. Dibê ew cîranê sê heqî wî li te hene, dibêje cîran e û misilman e û ehlê te ye, nasê te ye. Ev sê heqî li te hene, heqê cîrantiyê û heqê misilmantiyê û heqê ehlîtiyê. Dibê cîranek heye du heqî li te hene. Heqê ino cîranê te ye û ya dua misilman e jî heqê cîrantiyê û heqê misilmantiyê. Dibê cîrankî te heye heqekî wî tenê li te heye. Cîranê te ye bes ne ji dînê te ye. Yanî welew kafir bê jî Heqekî wî di sikura te de heye ino heqê cîrantiyê. Bil'ekis ji xwe wextê ku ne ji dînê me bin em ji wa re baş bin. Em ji wa re bidin xuyakirin azameta dînê xwe, exlaqê dînê me, exlaqê pêxemberê me aleyhî selat weselam. Ne wele ne dînê me ye em rabin kevera bavêjinê de, em rabin wî aciz bikin, em rabin em bê wele çima ne dînê me ye. Bil'ekis gerek em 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 dînê xwe û exlaqê xwe em pêş bikin ji bo xatirê belkî temaya me dînî de hebe belkî ew jî bibe misilman. Fe dibêje gotine pêxember aleyhî selat weselam ew diya me Aîşa jê re gotiye gotiye ya Resulullah du cîranê min hene. Ez dixwazim qencîkê bi yekî ji wa bikim yanî mir nîne ez bi her bidime her dike me ez bidime kî ji wan e got ê ku bêhtir nêzîkî te yanî ê ku deriyê wî ne bêhtir nêzîkî deriyê te qenciyê bi wî bike. Û pêxember aleyhî selat weselam yanî îstîazet kir ji cîranê nebaş digot Allahümme înnî eûzû bîke min car sû fî daril muqame Yanî devera ku mere muqîmê wir bê û cîrantî hebê û cîranê nebaş bê, Xwedê hefza me ji vî cîranê wilo bikî. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, ew dibêjin dibê pîrekek li pêşiya pêxember hate wesfê wê dan, got filan kesê got got bi şevê hemikî dirabê li mêş dikê û bi roj eletûl bi rojiya û sedeqa dikê û wilo wilo wilo. Pêxember aleyhî selat weselam gotiye, gote wana, got me ji cîranê xwe re çilo ye, ji dorê xwe re? Got wellah ji cîranê xwe re ne baş e. Got te'dê li cîranê xwe dikê. Pêxember çi got aleyhî selat weselam? Got hiye finnar. Ew mêjê wê û ew rojiyê wê û ew emelê wê îbadeta wê feyde nedanê de. Pêxember got aleyhî selat weselam, got ew di agirê cehnemê de ye ji ber ku te'dê li cîranê xwe dikê. Fe yanî ew mêja te, ew rojiya te gerek exlaqê baş şanî te bike. Xaseten wek me gotî di mesela cîrantiyê de. Ji edabê cîrantiyê re a ewil ino tu te'dê li cîranê xwe nekî. Weke aniha hedîsa Pêxember aleyhi selam me got. Ino hiye finnar, ew ê ku te'dê li cîranê xwe kî. Te'dê çênabê tu lê bikê bi zimanê xwe. Tu ser bi şexlê, xîbeta wî bikê, tu darûa lê bikê haşa, tu nemîmê ji hinek hene wê ji vê malê derkevin çin mala dî. Ji vê ji vir xeberê dineqilên ji vir, ji vir dineqilên ev nemîmê ye. Bi zimanê xwe çênabê tu te'dê li cîrana bikê. Bi çavê xwe çênabê tu li nezera heram tu li cîran li ewratê wî meyzênê ew tu li namûsa wî tu meyzênê. Bi guhê xwe çênabê tu tecesûsê ser bikê û tu Yanî te seyda xeletî wî bike. Meselen qerbalixek li mala wî çêbû xîlafek tu rabê tu herê wî bifethênê, tu herê tu lê bihsênê û tu herê wa xebera ew wî sirî tu derxê. Bi destê xwe çênabê tu te'dariyê bikê tu dest bavêjê malê wî, tu dest bavêjê haşa namûsa wî, tu dest bavêjê. Te bi çênabê bi dengê xwe te di malê wî de çênabê te te'dê lê bikê we hekeza. Yanî acizî di mero te ji cîranê xwe re çênekê. Yanî meselen wê wê di şar'ê de meselen zarokê wî na wê wê bi tubê leyzin, wê bi gokê leyzin, wê avêjin camê wa şikênin, wê wê li dîwarê wa xin, wê xaseten wextin hene wextê rehetiyê, wextê nîro meselen ew sibehê zû ew bi şev Yanî nahêlin ku cîranê we mirtah bibin ew rehetiya xwe bistênin. Fe ev te'darî bi ve bi toyî ve ewe çênabê ser cîrane. Ya dua inu cîranê te ji te ji te mirtah bê yanî en ye'mene caruhu şerreh yanî pêxember gotiye aleyhî selatu weselam la yedxulul cennete men la ye'menu caruhu şerreh êne ew nakevê cinnetê de ew kesê ku cîranî wî ne Yanî jê ne piştrast e. Weke me gotî ji ala tûl feqîr û ji xwe bitirse dibê wela wê ji min re wê mişkila çekê. Ya dî ino ti cîranê xwe ti qenciyê pê bikî. Yanî pêxember gotî aleyhî selatu weselam, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyukrim careh. Felyukrim careh. Gerek ti qenciyê bi cîranê xwe bikî. A dî ino ti muhtem bê çawa ti muhtemî bi ehlê xwe, bi zarokê xwe, muhtem bê wilo bi cîranê xwe. Meselen cîranê min wela safiriya yanî deverin hene tarê me berê, tarê me ê berê berî ev wilo ev ehdas ew çê bibin yanî hemû te digot qey weke aîlekê ne. Ku yek ji mala xwe salekê xayîb bûbane Cîranî wî hîfaz ser mala wî nedikir. Nedihişt kesek bi ser de here. Çavî wî li mala cîranî wî bû. Çavî wî ne di malê cîranî wî de bû, çavî li mala cîranî wî bû. Ferq heye. Eno çavê min di malê cîranê min de bê wele çavê min li mala cîranê min bê ez hey jê hebim, ev nezra hirsê ez hey jê hebim. Fe Pêxember aleyhi selat we selam ji ber wilo gotiye, Ma zale Cibrîlu yusînî bicar hetta zanentu ennehu seyuwerrithuh. Yanî keenno ev malê te ye, yanî eno ev ev mal siba wê bibe malê te. Fe la yuminu ehedukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsihî. Wextê ku te gayib bûyî ew meselen te te çilo dixwazê cîranê te teamulê bi mala te û bi zarokê te re bike. Fe divê tu wilo Teamulê û tu li ti jî wilo hej cîran zarokê wî hebê û hej mala wî hebê. Yanî meselen xayib bûn ez xayib bûm cîranê min were li deriyê me bixê bêjê heger tişek ji we re lazim bê em cahiz in ew yanî bi rengekî wilo kêfxweşiyê bidê wana belkî lazimî nebê jî lê hema gotina xweş hijêkirinê jê dike. El-kelîmetu teyîbe sedeqe. Ya dî yanî diyarîkê wek me gotî çi qasî biçûçik bê qelemek bê tewlo te tehadû tehabbû yanî ku hûn we diyarî we diyarî hevdû kirin tiştin welew çiqa qîmetê wê hindik bê jî ke qîmetê madî li cem Xwedê gelek e û li cem wî cîranî jî wê gelek bê. Fe meselen wek ana me got di Remezanê de te xwarinek xweş çêkir te jêr bir. Welew cîranê te têr e jî ne bi hacet e bes ji bo xatirê hijêkirinê. Mîsal meselen goştê udhiya. Ana goştê udhiya dibê ya baş musteheb e ino yek bike sê qisim. Qismek ji mala te re, ji zarokê te re, qismek hediyê, ji cîranê te re, ji ehlê te re û qismek ji feqîra re jî, qismek sedeqa. Fe ew qismê hediyê, ferqa wê û qismê sedeqê çi ye? Yanî heta ku ne bi hacet bê jî, yanî cîranê te dît te pezek anî ew te çêlekek anî malê te guran, dahye ye. Û û ew goşt zanê wê were wezihandin û bêje wela yanî çiqa ne bi hacet e jî bê wela meyzeyna Cîranê me ji me re neanî. Fe wilo weke yanî dilmaniyê çêdibe, weke hesasiyekî çêdibe. Na wela ez jêr bibim, dilî xweş bikim, cîran sibaha te bi xêr, eyda te pîroz, kerem ke ev kîlo goşt. Yanî mîsal. Fe te wilo te bêhtir nêzîkbûn çêkir bi eksê ku te nebir jê re ku te dûrkirin çêbû. Heya te ji erdê wî hebê, erdê cîranê te, namûsa wî ne. Ji ber ku te Ti mu'temen î. Yanî me got em hevdû dibînin, cîran hevdû dibînin bêhtir ku bira bira dibînê. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam carkê gote sehabiyê xwe, got ma hûn çi dibêjin di zîna de? Zîna çilo ye? Got ya Resûlallah zîna heram e ji kebaira ye, ne baş e. Gote wana, got ku yek ji wa dih cara Zînayê pîreke dûr bike, pîreke xerîb bê. Yanî piçûktir e ku zînayê bi cîrana xwe bikê. Yanî ew zîna bi cîrana xwe bikê meztir e ku însan dih cara zîna bi xeyrî cîrana xwe bikê. Çima ewlo? Ji ber ku cîrana te nêzîkî te ye, miqabilî te ye îlaxirî. Got ma hûn çi dibêjin ser ser diziyê? Got dizî jî ne baş e û dizî qutkirina dest ser heye û dizî Got ku yek ji we ji dih mala diziyê bike, piçûktir e ku ji cîranê xwe diziyê bike. Fe mesela cîrantiyê gelekî di dînê me de mezin e. Ya dî wek me gotî ino çawa tu dixwazê ku cîranê te ji te re bê gerek tu jî wilo ji cîranê xwe re bê. La yu'minu ahadukum ew Heta tuhib heta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi heta te tiştê ku tu ji xwe re dixwazê gerek te ji cîranê xwe re jî bixwazê. Hey jî hebe meselen musîbetek hate serî wî ne, nexweşîk heye here serdana wî ne, Ezak wî çêbû, pê ve bibaza, ewilî here pê mala wî na dilî xweş bike, di wê husna wî de muwesata wî bike, bi cenaza wî re bimeşe, dikaribê el esil ana di eza de xaseten ino wextê ku mirin çêbû, Sunnet ino ehlê ew dora dora ê mirî cîranê wî ew xwarinê jêr çêbikin. Ma'elesef ana di mujteme'ê me de bil'eks çêbûye. Wê roja siya feqîro ser musîbeta xwe de wê çê debîha ênê wê sewal ênê ew çêleka ênê û gurênê û here mersefa bide hevdu û here nan bêne û here xidra bêne û here feqîro eza wî li erdê ye û mirinek mirîk ji însanekî ezîz ji mala wî çûye. Fe sunnet meyzê eksê sunnetê. Emma sunnet Pêxember aleyhî selatû weselam wextê roja Cafer hate kuştin şehîd bû Pêxember aleyhî selatû weselam got ewlîmû li alî Cafera got welîmekî ji ehlê Cafer çêkin ji ber ku fe innehu caa ma yuşgîluhum yanî meşgûl in bi musîbeta xwe feqîra bi miriyê xwe. Ne valana herin li xwarinê bigerin û herin li mersefa bigerin û herin îlaxirî. Heya jê were ku eciziyê ji war çi nekê, meselen zarokê wî denga, meselen televîzyonê bilind kê, ew radyo, ew televî mobayla, ew mukebîrata pêxê ser hesabê ku cîranê xwe aciz bikê. Yanî gerek mero hej va tişta hebe. Yanî carkî ezak çêbû cîranê wî na wellahî xwestinek li cemê hebû, wellahî xwestina Keça wî bû yanî karîbû meselen bêje xort bê exî wela cîrankî me yanî sê çar mal neqebîna wa de bûn bi xwedê konê ezayê li devê deriyê wa ye yanî ez kê mena we nakim bes bibin meselen bibin cem xwe ew bibin deverek dî wellahî di wir çêkir û û em dibin konê ezayê de û dengê dengê cîhaz û reqsê û Lêliyê dihate dihate bin konê ezayê. Ev na ne cîrantî ye. Ev wellahî ji Xwedê natirsin. Ê ku hey ji cîranê xwe nebê yanî ew na ji Xwedê natirsê. Ew ew bêhna cinnetê nake yanî. La yu'minu ehadukum men la ye'menu caruhu bawaiqehu la yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li exî ma yuhibbu li nefsîhî. Kanîn ev gotinê pêxember ka ev gotinê Xwedê û şerîetê gotiye. Heya ji wê cê werê, meselen çavê xwe neberdê mala wî de, tedexulê di heyata wî de nekê, çi anî, çi bir û yanî hesûdiyê jê nekişênê, yanî gerek cîran xêrê ji cîranê re bixwaze. Yanî dibê tişte tiştekî ji cîranê xwe re bixwaze Xwedê du tişta bidê te. Dibêje îza kan carek bi xêr ente bi xêr. Yanî ana seyara cîranê te hebe û te te hesûdî kir jê û te çavê xwe berda seyara wî ne. Te çi fêm kir? Ena seyara cîranê te heye û la samahallah haletekî îsafî li cem te çêbû û cîranê te heye herî nêzîkî te seyara wî heye. Te çû li derî da cîran ka were min ve wela zaroka min ez ez ê bim misteşfê. Mecbûr e bi te ve bibazê. Fe îza carek bi xêr ente bi xêr wextê ku cîranê te bi xêr bê tu jî bi xêr î. Fe çima ez ê hesidimê de û çima ez ê çavê xwe berdim malî çima ez ê yanî el hesed eno tetemenna zewal el ni'metî anhu Ji bo çi yanî? Bera tişt dibê tişkî du tişta ji cîranê xwe re bixwaze û tiştekî ji xwe re bixwaze. Yanî gerek em heya me ji va tişta hebê. Ya ya dî heya jê werê ino wî bihemlênê, sebrê bikişênê, xem nakê. Welew hinekî wilo. Te'de kir welew meselen xeletî xaseten wextê ku ne meqsûd bê heya jê werê gerek tehemûliya wî bikê û sebrê ser eziyeta wî ne bikişênê. Dibêje dibê sê hene Xwedê hijwa dike yek ji wan e ew ê ku cîranê wî ne te'dê lê dikin û ew jî wa tehemilênê ev Xwedê hijva kesê wilo kiriye. Ya dî ku te dît Tu ji mal derketî te cîranê xwe dît wilo bi kêfxweşiyê bidiyê de, silafê lê bike, di wecihî de bibeşe, cîran tiştek lazim e, yanî bi gotina xweş ev mihebbet çêdibe, hijê hezkirin, elaqat qewîntir dibin, nêzîkbûn bêhtir çêdibe, yanî ew heger tiştek dilî de hebe jî wê ji dilê wê ji dilê xwe bavêje. Heya jê werê Eddîn û nesîha, cîranê min, zaroka cîranê min, ez bi nesîha, ez xêrê jêr bixwazim, ez wê şîret bikim, ez weke tu bê heya ji min werê ez a baş bidime pêşiya wî ne. Muşareka wî bike di xweşiyê de û di nexweşiyê de, di kêfê de û di huznê de. Yanî. Kêfek li cemê çêbû here jî re pîroz ke. Zaroke wî çêbû here ser pêçeke wî ne. Kurê xwe zewicand here here xelat ke. Xaniyê xwe nû ava kir here jê re pîroz ke. Wehakeza yanî çiqasî dînê me hem ev tiştê wilo xweşik û xweş hemî ji me re dane xuya kirin. Îden meratibê cîrantiyê dibê sê tişt in. Dawiya xeleka xwe em ê bên bîra temaşevan û guhdaran. Ya ewil ino ti te'dê lê nekê ev derecek e. Dereca ewil. Te'da te ji tûyî ewat lê nekê. A duduwa ku ti ne bes te'dê lê nekê ku ew te'dê li te bikê ti bihemlênê. Xaseten wextê ne meqsûd bê. Ev dudu. Ya sisiya ino ti qenciyê jî pê bikê. Ya ewil ti te'dêlê nekê, ya duwa ti tehemulya wî bikê, ya siya ev ev derecet el ihsan e, el ihsan ila el car. Fe yanî evna derece herî bilind e di mesela hiqûqê meratibê cîrantiyê de. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala exlaqê xweş û baş bidê me, Xwedê Teala me bikê ji wa kesê ku ji cîranê xwe re û ji derdorê xwe re baş bin û Xwedê Teala muhaseba me nekê ser cîrantiyê û me bikê wa baş xeyrul xeyrukum indallah xeyrukum li carihî Xwedê Teala me bikê ji wana. Em hatin û lo dawiya xeleka xwe îro hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.